Yekê dî ji muxalifatên me gelê îmandar e ku însanên misilman ketiye tê de teşbîhkirina zalama bi jinkê û jinkê teşbîhkirina jinkê bi zalame. Teşbîhkirina kurka bi kiçka, teşbîhkirina kiçka bi kurka ew heram e. Çi şiklekî çênabîtin. Çunkî çênabêdin kiçk û jinik zelamê yanî cilkê zelam û kurka bikene be xwe. Kurk û zelam cilkê kiçk û jinka bikene be xwe. An xwe kî wan lê bike, an xwe teşbîh wan bike. Çunkî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Le'neta Rabbil Alemîn, nefrîna Rabbil Alemîn wê jinkê bîtin, wê kiçkê bîtin ewa xwe wekî zelamê wekî kurka lê dike. Le'neta Rabbil Alemîn, le'neta nefrîna Rabbil Alemîn ji wî kurkê bî, wî zelamê ewa xwe teşbîh wê kiçkê an wê jinkê lê biketir. Ew yek ji muxalifatên me. Çunki şerî şerîetê me qebûl nake jin û zelam kiçk û kurik xwe teşbîhê ku dibikin. Lê yanî xwe wekî yê ku dilê bikin û yanî xwe bi yê ku dibişibhînîn. Heram e, ew ji gunaheka diye. Însanê îmandar lazim e xwe ji wê gunahê bide te baş, careka yê tewbe biketin wê gunahê pêlêtin.